Divego çend hefte bidome ku leşkerên Ukraynî fêr bibin çawa tankên Almanî Leopard 2 û yên Brîtanî Challenger di do bikarbînin ji ber vê yekê wê leşkerên biyanî wan bikarbînin di qadên şer de heta ku leşkerên Ukraynî fêr bibin. Li gorî fermandarê Lîwaya Daha ya Zirgirê Swaran Raed Masya Banashînskî dibêje ku niha fêrbûn dibe ser çend aliyan da ku leşker bi lez fêr bibin û rahînanên taybet bidin wan li ser van cûreyên tankan. W chwili obecnej prowadzimy 5 kursów w ośrodku szkolenia Leopard. Ez bawer dikim ku hêsana yek veguhestinê ji alavên Sovyêta berê ve ber bi alavên herî nû ve bike. Cudahiyeka ew qas mezin tune ye. Mesele tenê perwerdekirina ajokar an ku çekdaran e. Rêgezên gulebaranê wekî xwe dimînin. Ev tank jî wekû yê dinin. Her wiha jî fermandar Banashînskî dibêje ev veguhestin karekî ne pir zor e ji ber teknîk û zanîn bikaranîna tankên Almanî pir nêzîkî yên Rûsî ne ku berê wan bikartanî. Myślę, że bardzo łatwo. Dema ku em behsa perwerdeyê dikin, 10 heftî besin ji bo ew kesê ku berê tankên Sovyêta berê bikartanîn fêrî Leopards an Abrams bibin. Ger em perwerdeyê zûtir û bihêztir bikin. Hebûna simülatör ji bo rahînanê dihêle kar û xebat asantir bibe û dihêle ku leşkerê li tankê swar bibe û bi kontrol wê bajo her wisa jî astekî parastin û tenduristî peyda dike ji bo bikaranîna van tankan gorî efserê bala yê rahînana tankên Leopard Lokaz stenî. Na symulatorach mamy to. Cudahî ew tanka Leopard tankeke nivşa sêyemîn e. Sistema tevgera wê li gorî tankên weke yên Rûsî zêdetir e û pêşketîtir e. Ev tankên nû yên Almanî Brîtanî derfeteke nû dide leşkerên Ukraynî di şerê wan de li dijî Rûsya lê pêwîstî bi rahînanê heye da ku têkeve qadên şer. Çav li rê ye bê kawê çend bikar hatî bin di qada şer de. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.